Em zaten nexweş bûn. Em çend dera gerandin mesela. Ez dibêjin Şirnexê em sirgûnên Ruhayê kirin. Nêzî çar sal û nîva li Ruhayê mam. Piştî wê ez rêkirim Îzmîrê Menemen. Du rapor dan min ji ber ATK'ê dan min ji ber ku min berdin. Lê ez bernedam. Mesela ez dibêjim em muhtacî her tiştî bûn. Yanî me nikarî em fekin xwe. Heta vê dawiyê îşte ez nêzîk du sal û tiştek bû ez hatim Elezixê. Li wê derê pişiya niha 25 şeş roja ez tehliye kirim. Yanî ew hevalên niha li wê dê jî eynî mîna min jê ji me xirabtir jî hene. Lê ATK mesela vê nade we. Yanî raporê nade we. Ji ber ku cezayê we yê giran in nadin. Hevalê me hemî jî niha mesela ez ê bêjim ew ên nexweş pir astengê dikişînin. Yanî gelek aliyê dewletê de mesela ez ê bêjim îro we însana bê ew însan bê hevalan bê berdan. Yanî çi ku nikarin mesela li wê de jiyan bikin. Muhtacî her tiştî ne. Lê Önder Poryaz bû. Destek lingî yê wî felc e. Hevalê Emîn Güler eynî ew jî destek lingî yê wî felc e. Hevalê Ebdulmenaf ewa jî 73 salî ye. Ew jî tekerîk sandalye de ne ev hevalê ez dibîjim. Mehmet Elçi heye li wê dê ew jî qansêr e, mîda qansêrî ye, mîda wî jî kirine. Yanî muhtacî her tiştî ne ew heval e. Hevalê me yê dî jî hene mesela hevalê Ergin Aktaş ew niha li heger ne ew gêne ye Îstanbulê ne. Her du destê wî zaten tune. Pir hevalê me hene. Yanî yên normal zîndana de jî neynin nanîne mesela re tîpiya. Pir hevalê me hene nexweş in. Yê qansêr in îşte yê felc in. Yê nikare bi zîndanê de jiyan bikin. Hemî jî pir hevalê me hene. Yê gelek nexweşiyê giran hene. Gelek demên nêz de wa hevala ew hevala bikin yanî wa hevala berdin bên tedawiya xwe mesela dê bijim ji derve bibînin. Ew hêviya me heye. Ew heval demek zû dê be berdan yani. Hemî hevalên pir nexweş in axir in. Ew hevale îro me navê cinazê wa hevala derkeve. Ew heval demek nêz de ew hevale bên berdan. Îro hereketê Got işte me silah de berda. Xwe fes kir. Serî de gelek zaten serokatî bihata mesele berdan. Ez ê bijim biga bihata azadkirin. Derê de hinek astenge dertêxe. Mesela wer yargı paketiya niha nexwe jî derêxistin. İşte pandemî dinemî derêxistin. Ne tiştek rast e. Yê me gav avêtin, gelek wa jî gav hin gav avêtan nayê avêtin. İşte ev hêviya me heye ku hevalê me hemî jî yanî nexweşa zaten ewlê be berdan û piştî nexweşa jî hevalên dî hemî be berdan. Lê ne niha mesela ez ê bêjim hevalê me yê cezayê wa jî xilas dibe. Wa hevala cezayên işte salekî 10 meha, 5 meha, 6 meha Cezayê wa zêde dikin, wa bernade yanî cezayê wa xilas bûye. Çend heval mesela ez ê bijim belkî hezar heval jî hene îro cezayê wa xilas bûye. Dayik hene, dayikên nexweş hene. Cem me bû, çend cara emeliyat bû. Ew dayik ve tam salek bû he cezayê wê dirêj dikin. Gelek hevalê me yê jin jî cem me li wê de hebû. Cezayê wa dirêj dikir. Ji ber wê em dixwazin va hevala demek Nêz dewa hevala ber. Îro baweriya tu kesî nayê yanî ev pêvajoya heye îşte hatî destpêkirin yê yanî dibîjin dewleta Tirk mesela dibîjin yê îro dîsa me bixapînin. Ev rastî ge ji ber ku milet bê bawerkirin, milet bawer bike gelek hêne gavê biavêtin. Ya ewilê jî gavên avêtinê hevalên nexweş û ev hevalên cezayê wa xilas bî demek lezgîn de gelek ev însan hevale bên berdan. Rast e ez îro ji derve me lê ew hevalên îro niha li zîndanê de jiyan dikin ew hevalên nexweş rastî jî yanî mo pir ew dibin. Gelek ew hevale jî yanî bihatan berdan. Yanî em nan jî dixwin ew hevale bîra me ne mesela ew hevalên nikarin nan bixwin pî mamaya xwe xweyî dikin yanî mama dixwin heta jiyan dikin. Gelek ew hevale jî demek nêz yanî bê berdan ew hêviya me heye. Ew hêviya me ji hevalê me jî heye yanî em ser wa bisekinin û hevala demek nêz de bidin berdan.